Giran em carka dî gehiştineyekî li bernameyê wê zigehîn dîrokî. Di xeleka borî de em rastiya bûn ser damezrandina mezheb an dînê durzî ew ê vê gavê belav Libnanê. Ev dewleta Fatimî a me behsî wê dikir di xelekê borî de gelek kartêkirina ser tarîxa Îslamê tarîxa vê deverê kirî. Ja gele mezheb yê ji wê derketîn yanî ji bin ebayê vê dewletê derketîn. Bo nimûne tabî ev dewlete Piştî hatiye hilweşandin ser destê Selahedînê sala 567 koçî, bes berî bite hilweşandin du sê mezhebekê dijî li ji ber derketin. Yek ji wan mezheba mesela mezhebê Nizarî Îsmaîlî. Mesela vê gavê tayfeka heyî li Yemenê dibêjinê li Hindê û li Yemenê dibêjinê El Behere. Me bi xwe gelek cayê dîtin Behere, cêkê spiyê li ber. Tunda tu qos û eqîdet xaset heyîn Paytextê wa yê reîsî yê mintaqa Herras dikevte nabeyna San'ayê û bajêr Hudeyde li ser sahilê Behr el Ehmer. Ewa firqeka dî jî hey ya li Hindê hey. Ev İsmaîliye vê gavê bûne navê we bûye El Axaxaniye. Ew jî bûne du qisim bûne El Hafiziye û Amiriye. Dima yekê tabiî vê gavê li alemê qismekê dibêjine El Axaxaniye ku ew rêber İsmaîliyan e, qismê dijî El Behre ye. Tabi hindekê dij bîn El Dawidiye we Teybiye bes yê reîsê vê gavê ku İsmaîlî ew firqa xulat ya Şîa ku ew dewleta Fatimî damezrandî tabiî gelek grûb bûn Qeramîta ew neman tabiî vê gavê nav Şîa de li Behreynê hatine helandin vê gavê ev Şîê Behreynê bapîrê te Qurmitî bûn. Ew însanê pîs evê xwîn tirê xwîna alemê tirê û hecac dikuştin û berê reş ji hecê înayî înayê Behrênê ev ew bûn nevî tu vê gavê bûne şîe. Ev li vê gavê li Yemenê û li Hindê heyn û li şerqê Efrîqya heyn. Ew jî bûne du qisim hindek ji dibêjine El Behre û hindek jî dibêjine wane El Nizariye. Navê wê vê gavê bû İsmaîlî. Piştî wî Axa Xan êkê Îranî Farisekê şah mirovê şahî bû. Bo rêberê wan li Îranê revî çû Hindê. Vija gotina wan e, vê gavê bêjina wan e El Axa Xaniye. Ev Axa Xaniye û ev Nizariye ji kî ve hatîne? Tabii ev firqe firqeka kevn e tarîxê de. Xelîfet Fatimî tabiî gelek xelîfet Fatimî hatin, 14 xelîfet Fatimî bûn. Wextekî El Mustansir bû xelîfê Fatimî. Tabii xelîfê Fatimî El Mustansir însanekê şaraza bû û ewî hikmekê dîr kir. Dîr evî hikmekê dîr kir û yanî wextê wî dîr bû. Tu wextê wî de Misir tearruzê mecaekê bû. Mecaa çawa ye? Misrî yanî Nîl wextê Nîl feyza nera bit Nîlî kêm bit wez'ê Misrê nexweş bit. Misir yanî hibetê Nîl e. İtimada Misrê hemiye ser Nîlî. Heta vê gavê jî. Îca fetra wî du mayîkê Nîl gelek nizm bû halê alemê bû mecaet û ew jî ne gelekî şaraza bû û muşkile gelek hebûn, arîşe gelek hebûn, neşa genmî ştî wextê ku hakim wextê hukmet kir bapîrê wî, bapîrê bavê hukmet kir hakimî ku genmî ji xêr erd bînit, ji dewleta Bîzantî bînit, an ji Şamê bînit, an ji Iraqê bet. Elmuhîm wezع gelek ew dî bû. Sala 487 tabiî Mustansirî gelek kur hebûn, du kurê berketî hebûn, êk ji wan gotê Nizar. Hemiya diyar bû ku heke Mustansir xelîfê Fatimî mir, dê Nizar ji wî girit. Ewî xarzayekî kurekî dî hebû digotê kurekî dî hebû xarzayê êkî Ermenî bû Bedir bin Efdel Cemalî eve wezîrî wî serekî bû ew Amir Amir xarzayê wî bû ew ji her kurê wî ye ew Situl Mulk xarzayê wezîrê xwe bûn. Wextê xelîfe mirî Evî wezîrî diviya ne nizarî dan çimkî nizar kurî mazlum bû û wî berketî bû. Eke nizar dana baye ew neşiya maytikirina xwe dewletê biket. Îna rabû kurê wî dî dana. Kurê wî dî dana li amir dana û nizarî qebîl nekir. Tabiî nizarî tehedî kir. Nizarî tehedî kir got ez tiştê qebîl nakem. Gotî ez kurê xwe bavê me û mezhebê şiî da. Hey mezhebê şiî mutefiqin ku kurê mazlum dê cihê bavê girt. Yani ez dê bime îmam cihê bavê xwe. û ewî birayê wî dana, wextê bira danayî Nizar bi xwe revî çû Iskenderiyê, muhîm bû şer nabêna wî û dewletê, nabêna wî û xalê birayê wî, çimkî herêkê deykekê bû û di wî şerî de Nizar bi ser neket, Nizar hate girtin, dumayekî Nizar îna Qahîre û muhîm Nizar da kuştin. Dîwarek ser ava kir û Nizar da kuştin. Evêt heş Nizarî dikirin û got şerîet ya Nizarî ye, ew bi xwe revîn, ew duatê te wa, bangewazê te wa, evêt dewleta Fatimî teqsîm bûne du qism. Firqek ji deket gotê En-Nizarî ye. Ev cemaeta grupe bi xwe revîn. Hindek çûne Sûriyê, çûne Şam, hindek jî çûne Îranê. Tabiî berî vê gavê dewleta Fatimî gelek duat û bangewaz hebûn firekî bûne kîrê. Firê kiribûne Îranê. Ku fikra xwe belav kin çingî ew hemî wexta diya dewleta Ebasî bi helweşînin û quweta dewleta Ebasî li kîrê bû rojhilata Îslamê bû. Vija ewa diviya fikra xwe hizira xwe li rojhilatê belav kin da bişên dewleta Ebasî bi helweşînin. Çingî ewa fikra we ew bû ku zîka bigihin me bistînin Bexda û bigihine wê û ew hikmî li cîhana Îslamê xerib bikin. Ji rojhilatê heta rojavayê. Fikra ew bû. Dewleta Ebasî, bangewazê Ebasî wextê fikra xwe dariştî, ewa diviya bes dewleta xwe da min. Piştî dewlet hê çêkirî fikir hêla. Belav nekir. Fikir hêla. Seke vêga dewleta İslamî veke seke vêga Siûdî û seke Îranê. Siûdî ser mezhebe Sunnî ya esas, mezhebe Selefiyê Hanbeliye. Îran mezhebê Şiî ye. Îran her du zengîn in. Siûdî ji Îranê zengîtir e. Bes Îran fikra xwe vê gavê jî para li kê serf ket li de'wa Şiî feal diket li alemê xirê. Lê ve nebû hêşta. Siûdî we naket tiştî îmkanet. Siûdî we naket. Hema yê reştiya xwe re Siûdî. Bes çavê wê li wê. Yani hajin ne ku dawet mesela vê gavê talebe berê Siûdî dixwazin talebet bisilmana vê gavê Siûdî kêm dixwîne kêm. Ew jî beşermên de talebet bisilmana dibet qebîl ket li camiet xwe ji Cami'a İslamî li Medînê. Bes Îran bi hezara talebe ji Efrîqya ji Asya tên de daxilî camiet xwe diket û dikete Şîe û fir diket da Şîetê belav kin li Efrîqya, li Asya, li Cenûb Şerq Asya, li Ewropa li hemî erda. Ji ev ferqa nabêna tu şê bêjî nabêna Siûdî û Îranê bû û berî vê gavê ji nabêna dewleta Ebasî bû û dewleta Fatimî bû. Elmuhim ev hevalet Nizarî ew hatiye kuştin ku ew ew xelîfê şer'î bû welî ehdê xelîfê Mustansir bû revîn tabii bi xwe çûne Îranê. Yek şiwa digotê navî El Hesen bin Sabah El Himyerî. Hesen bin Sabah El Himyerî eve xelkê eslê xwe xelkê Yemenê ye. Babî hicre kiribû mişext bûbû ji Yemenê çûbû mintaqa El Rey. Welatê Errey, cihê Tehrana vê gavê. Vê gavê Errey paytextê herêma çiya bû, yê Kohistanê bû. Tabii mintaqa Errey Şîe lê hebûn, bûbû Şîe. Şîetî nav bela bûbû. Bes piştî ew hatî çoya Qahire û daxilê dewrekê bû, mehedekê bû ya İsmaîliyê li Qahire, mezhebê xwe Şîetî 12 îmamî hêla bû Şîê İsmaîlî. Wextê bû Şîê İsmaîlî Ewî tebî peywendî bi Nizarî hebûn ku welî ehd e. Ew li hêvî bû ku wextê Nizar bite xelîfe, ew dê bite bangewazê wî mazinê serekî û dê bite musteşarê wî. Yanî çawa Hemîd el Kermanî musteşarê di wextê xwe de û musteşarê Hakim Emrîllahî bû, evê Secistanî musteşarê babê yê dî bû, wisa de bite musteşarê wî yê dînî û da dawa xwe belav ket. Bes ewî seh kirê Afdal bin Bedr Cemalî evê Ermenî eslê xwe de Ermenî û bûye wezîr û ewî viya kurê xarzaya xwe bikete xelîfe aqlê wa jik nedibirî. Îna rabû ji ber wî bi xwe revî. Sala 473 revî hat çû Îranê. Çû Îranê û li wê fikra xwe belav kir. Ewî zanî ku dê welê it. Heke neçûba çawa Nizar kuşt da wî jî kuşt. Hesen bin Sabah gelekî şaraza bû. Hindekî dibêjin de rîwayetê te tarîxî. Dibêje te Hesen bin Sabah û Ömer el-Xeyam û Nizam el-Mulk. Ev her sêkiya ku pêk ve medresê dixwendin. Ev her sêka pêk ve dixwend. Ji hindek dibêjin bajêrê Şîraz her sêka dixwend. Hesen bin Sabah el-Himyerî, Nizam el-Mulk el-Tosî û Ömer bin Xeyam el-Şîrazî. Ev her sêka pêk ve dixwend. Û her sêka ehd dabû ku du gotî em her sêkê dixwînin. Û her sê jî zekî bûn, şaraza bûn. Ehd dayê ku du gotî gel em îkş me mensibekî wergirit çavê wî li hevala tî bit. Ehd dabû neyê ku du her sêka wê tev rewateka tarîxî ye. Û her sêkê jî mevodeng bûn. Hindî Hesen bin Sabah el-Himyerî ewî dewletek çêkir li Qel'a Almut got dewle Nizarî an dewle İsmaîliye an dibêjin dewlet el-Heşaşîn. Ev dewleta çêkir tarîxê de gelek em navûdeng bû. Hindî hat dewleta Ebasî ku şiya vê dewletê bi helweşî neşiya. Heta hola ku hatî û Mexol hatîn sala 654ê hola ku bi tenê şiya vê dewletê bi helweşînit û û bişkit. Heke dewleta Ebasî û Selcuqî hindî hatinê di xilalê 106 sala de ku îlacekê lê bike neşiyan. Hindî Ömer Xeyam bo şair û alimekê mezinê Farisa. Hindî Nizam el-Mulk el-Tosî bû çi? Bû wezîrê Melikşahî û wezîrê Elif Erselanî. Elif Erslan babê Melikşahî ye, bû wezîrê her duka, her du sultana û hikmekî nêzîkî 20 sala pitir bû wezîr bû. Yani tu şê bêjî reîs zurayê dewleta Selcuqî bû. Ew tiştî wî viyayî kêranî wezîr bû. Yani reîs zura bû, hemî destî wî da bû. Dewleta Selcuqî ewî birêvebir. Û ev medresê di vê gavê nîzamî çêkirîn. Medresa nîzamî li Bexda hebû û li nav bajara gelek hebû ku ew ê mezheb Ehl-i Sunne belav kir li alemê. û fiqê Şafî gelek quwet pêsê xistî. Her ew medrese bûn, ew qutabxane bûn, ew ê Nizam Mulkî çêkirî û gelek ji îmamê me Bisumana îştî îmamê Şafî û îştî Razî û îştî Cuweynî ku bûbûne muderris li wa medresa. Û yek ji heta vê gavê jî atharetê li Bexda hişte mayîn. Û li Nîsabor hebû, û li Şabor Xwast hebû, û li Rey hebû, û li Mero hebû. Ev medrese li hemî erda 25 medrese nizamî hatine belavkirin. Muhîm ev her sê mirova gela mezin bûn û du mohîkê Nizamul Mulk hate kuştin ser destê Hesen bin Sabahî ewî zilamekî xwe langerekî xwe firê kir gotê here bo min Hesen bin Sabahî bikuje. Çikî Hesen bin Sabahî langirêt Hesen Nizamul Mulkî Hesen bin Sabah kafir kir û mutehem kir bi kufrê gotê tu însanekî zendîqî kafirî tu însanekî mulhidî tu ji rêka İslamê derketî. Ji ewî diviya tola xwe lê veket îna fîdayekî xwe firê kir zilamekî xwe avêt fîdayî firê kirinê gotê bo min here Nizamul Mulkî bikuje îna sala 485 koçî Nizamul Mulk li nik bajêrê Hemedan êvara Remezanê bû kuşt da Nizamul Mulk ête Bexda. Tabii piştî wî Fexrul Mulk kurê wî hat ew jî bû wezîr. Her ewane careka dî Fexrul Mulk jî kuşt. Kurê Nizamul Mulkî Hesen bin Sabahê tola xwe li wî jî vekir û li kurê jî vekir. Taja tabii vê fetrê Hesen bin Sabah dê mirit bes kurê tu nevî tu dî hukmî ken û navê wa dewleta wa kêre dewlet El Heşaşîn. Heşaşîn çi ne? Tabii gelek ca dê bêjin dewlet El Dewle Nizariye. Tabii dewlet Dewle Nizariye an İsmailiye li İranê. Paytextê wê kelhek bû digotê Almot. Almot hêlîna Alhoya. Almot. Kurdî jî Alho yanî an Nesra an Elho ye. Bi erebî dibêjin Es-Saqr. Ev teyrê kelexa, teyrê bi qewetê kelexa. Hêlîna wê digotê, li wê menteqê digotê Alho. Dikefte bakurê bajarê Qezwîn, nêzîkî behra Qezwîn. Bajarê Qezwîn dikefte bakurê wê, wa çiya da qel'eka min navû dengê dibêjinê Almot. Hesen bin Sabah wextê çûye Îranê û zanî ku Nizar xelîfî wî dirist hate kuştin û ev êdî hatin zidê wan hukm kir. Ev êdî ku dibêjinê El Musteliye. Bûne du firqe İsmailî, Fatimî, El Musteliye û Nizariye. Mustelî manet hukmî da û ava dî hizbeka dî jê ve bû digotê El Nizariye. Ewî rabû bû xwe dewletek teşkîl kir. Çi kir? Rabû çû ew qel'e şindeka kirî û qel'e hat ava kir û ne sihkamatê eskerî lê ava kirin û av birê û hind quwet hêz êxist û cemaet bi xwe birine wê tedrîb dan. Vêca ev qezî heşaşîna çawa dê belav bit ku ev e çina bijne heşaşî. Digote wa ed-dewle el-İsmailiye çimkî ji ber İsmailî ku dewleta Fatimî fikra wa İsmailî ev xwe İsmailî ne. Û digote ed-dewle nizariye bi'tibar ew dîf nizarî çon kurê xelîfê Fatimî el-Mustansir. Ev ê Fatimî wan el-Qahire digote el-Musta'liye gote ev el-Nizariye. Paşî navekê dî ço ser wa digote dewlet el-Heşaşîn. Ji ev nave bo çi hatiye? Tabii ev nave yê bo hatî ku wextê Marco Polo ev gerokekî İtalî ye li qernê 13 ji Napolî hat ji Bundeqiye li Vînîsî hat û hat çû Sînê. Di vî welatê me re çû û di Kurdistanê jî re çû û ew tu wê dibêjte te Sekê Marco Polo berê ez behsê heşaşîna bikem dibêjte te min Kurd dîtin hindek hebûn bisilman û hindek hebûn fele. Ev ê fele digotê en Nestoriye. Ev ekber delîl e. Marco Polo felekê kildaniye, fele ye dibêjte te ev felet Nestorî Kurd bûn. Ev ê vêga dibêjin em neviyet Aşûriyan ne. Marco Polo berê 700 salay gotî ev sala 1213 ye mîladî gotî ev e 672 gotî ev e ew bûn ev ê ku felet Kurdin bes Nestorî ne. Ev reya wî bûya Marco Polo wextê hatî çûyî ez vê welatê re borî ji Kurdistanê hatî çûye mintaqa Qezwîn û çûye Sînê û Zivriyê ve. Wextê Zivriyê ve li Ewropa belav kir ev fikra vê gavê em dê behs kin ser heşaşîna ev fikra xerîb û ecîb ku em dê bêjin ka ev fikre çi bû û heşaşîn çi bûn. û ew kira ew dîl Ewropa yani wel wa kir vêca vê gavê gel Ewropiya viyan bên sehkena vî welatî tiştê ecîb û xerîb bû gotin ev tiştê wî gotî gelek niwa girîngtir bû çîroka efsana Elif Leyle û Leyle. Binêr qedir giran diçine nav birekê. Binêr tija em zirnê veş nav birê. Marco Polo kitêba xwe de ger kitêba xwe de wextê zivriye vel İtalya ev tişta belav kir İtalya û tabi bû. Tabi bû tercüme belav bû çû hemî lughetê Ewropî de. Ewî çi got? Got ez çûme mintaqa Îranê vê mintaqê got min serkirdekê we dît got gotê Zeîm el-Heşaşîn. Heşaşîn çi ne? Ca dira bi tafsîl ket. Vê gavê bû hindeka nexweşe wextê dibêjin heşaşîn, heşaşîn çi ne? Ev e tu şê vê gavê eke tu wê fikrê la mirov sehketê dê vê gavê bi hindek efkaret vê gavê jî te ête girêdan. Çawa ye? Gotê melekê heşaşiya an rêberê heşaşiya gotê da lê sehkete hinde cihêlê ciwan wê zîrek evet emrê we ji 15 û wê ve ji 15 heta 25 ê got da betene xwe li qel'ê xudan ket. û da tedrîb det li qel'ê Sual. Got ewî çi kir? Ewî rabû bin qel'ê de rabû hinde çem çêkirin çem û hedîqe çêkirin ciwan. Tabii vê mentaqê mentaqeka çiya mentaqeka avî ye. Vê gavê çi birincî lê biçînin mentaqa hemî avî ne av gelekê lê heyn û coyê lê heyn. Hinde furu'ê çine ser Qezwînî behra Qezwîn. Li wê rê tabii mentaqê geleka darobara keskî. Ewî çi kir? Ewî rabû hinde çem çêkirin û hindek jinkê ciwan înan nafa çema da û hindek qesir çêkirin. Çi esalî bi xweşiyê û lehw înan kirin nafa nafa çema û buxçka da. Yanî muhîm biheşteka ardî çêkir li wêrê. Ka însanî çi divêt biheştê da? Biheştê ji xwarinê, ji vexwarinê, ji enwaet ereqê, ji ava masta, ji enwaet şerbetê, ji enwaet goştê teyra hemî tişta û gel jinkê ciwan em bêjinê cariye tu wextî înan nebirê jinkê ciwan. Da çi ket? Mesela bo nimûne melayek dihavê tê dabêjtê baba ev firqeke hay firqete nizariye heşaşîn yê kafir bûn alemê dikujin şîn dînî de ketîn. Çîge ewa gotî el qiyama hat. Gotî ev el qiyama qiyamek hat ev heta vê gavê dînî İslamê pirêve çû. Bes vê gavê dînî İslamê nesix bû. Em dînekê dî bû hat derket. Dînekê dî ye em çî manê ne Muhammedî tînin çi pêxember em nanîn. Ev qiyama ye ew dîn çû ve dînekê dî hat. Ev dîne ew dînê me wa gotî ev dînê felsefayê batinî. Ji wextê ev fikra belav kirî tu vê qel'ê de û nav Musulmana belav bûy ji ulemayê Musulmana fetwa dan got ev kafir bûn. Evî mesela da mesela İmamê Cem'a Asfanê an İmamê mesela Asfanê mazin da beşte ev da xudê da behsî ket beşte babo cemaeta Hasan bin Sabahî zeîmê kafira ye mulhide dûj nava el melahide. Hasan bin Sabahî tabi fidayet xwe teyn got zalamet xwe fidayî çi kir. Ev cihêl gel wî mesela ev qel'il serê çiyayê qel'a Almot da tabi evî heval hebûn û sekreter hebûn da hindek dermana detê مناومێکی دەتەوانە چوار مثلا پێنج جحلە ئەن ده جحلە دا مناومێکی دەتێ دا نڤ ناشخونە بۆ دەرابت وا جحلە سەر پشتا دەوارە بەتە خارە ئینتە توێ وێ بەهشتی دا وەختی ئەو هشیار بوون سەعتکەنی یل ناف حوریە و ناف بەهشتی سەعتکەتی ئەف ژینکە جوان ناف سەرێوانە و ئەف کەس کاتیە و ئەف خۆشیە و دا چونگەریە نافدا طبیعی حدیقەش گەلەکە بەرفرە بوو و li rexî jî siya çêkiribûn hinde heresdana bûn ku da texetî nekir heke însan gelek çit yani gelek mezin bit tabii wer nedikir yani nêzîk bûn ew jin dor zivrîn bal xwe jî nedikir marat xweşiyê da ka da çend roja mîne li gel wa jinka çi viya ba çi vax ew tiştê yani hizra însanî wextî hebû ew mesela ewî tabii ewî hevalê xwe heyn Mesela ew dabişte mesela dabişte bû min duwa firêken. Ew da çiken dar mesela da esrêkê denişikê dene dabişte jinkekê minewekê pavet nav esrê da. Careka dî ew jî hêl du şiwa kasê diviyan da nivin. Careka dabita serê çiyayî serê qel'ê. Da hişyar bineve careka dî dabiştên kî ve bûn dabiştê bi xwe em bi heştê bûn. Waqe'enî yani ne xewne. Xewneka heqîqî yani yani heqete bîn. Ço mesela vê gavê em dî em me çi xwarê me çi xwarê em mirov zanet nefsî qazî bû. Dabeştê gelê cemaetê. Filanî behsî me kirî. İmamê mizgefta mazin Esfahanê behsî me kirî. Navekî alimekî Şafî gotî Erroyanî. Ev ewelî hate kuştin ser destê wa. Gotî ewî behsî me kirî. Gotî cemaeta Hasan bi Sabahî û hîn fîdayet min in bijne ew fîdayî el fîdawiye. Hîn dikirin heşaşîn, hîn hîn mutehem kirîn ku hîn kafir û mulhid in. Vija ez de hewa her du ka duş hewa firekem hîn çinî kujin. Heke hewa kuşt û hîn xilas bûn, hîn dûna nikmil vêrê, hîn cê xwe zanikîre. Ez hewa firekem ê biheştê. Ew erdê hîn min jî hîn jê înayn. Heke hîn girtin hîn kuştin, ez di meleketê xwe firekemê di hewa înim û hewa bime wê biheştê. Ew bawer dikir. Çigî heqet dît. Berê vê gavê dît li serê qel'ê serê çiyay. Dît qel'ekê ve qel'eka muhasanê eskerî çi xweş tenîne. Dît piştî wê yêl biheştê da. Gel kiçka û gel hûriya. Û di nav ava werî bara da. Û tu wa bilke de xwe tixist avê gel kiçka. Û ew tiştê dixweş çi çi wa diviya hebû dinyayê de. Piştî caka dî dîtiyê li serê çiyay. Mena wê ew xwedê wa ye, wa dibe te beheştê wa ji beheştê derê dixit. Ca di wa firê ketê diçin wî kujin, herê kij wa jî xencerek dayê ser wê jî herkirî, bes xencerek û gotê herin. Hindê çine ew xwe kene bisilman û xwe kene sofî li gel du sê rojeka li mizgeftê, sekenê çawa çit, çawa têt, çawa çita mal, çawa têt. Wextê hîn firsekê bi xwe dibînin, belkî hîn firsekê bi xwe bibînin ku hîn neyne girtin. Zarbekê danê hîn xilas bin. Heke hîn xilas bin baştir e, hîn birenik bin, ez ve firekê me beheştê. Heke hîn girtin jî û hîn kuştin jî, Tabî gotê çira bihîn tenazulê bikin bijin kêm fire kirîn. Hew qet qetê jî naxivin. Gotê baş e. Duşwane gotê el fîdawiye. Yanî fîdaiyet kê neyt Hesen bi Sabahî ne. Duşwas çi hatine xware ji qela Almot û çûn Esfahanê. Çûn Esfahanê jikê Sofiya kire ber xwe. Bi saman bile jikê te hemî ştêk bûn. Xwe kirine Sofî çûne wêrê û çûne mizgeftê nivêj kirin. Tabî îslametî bi saman hemî ştêk in. Hema çi bi saman kire gal çi erdê bidişte mizgeftê wextê bi nivêjê tê tema di nivêjê ket. Dê zikrî ket, dê li mizgeftê xwe dirêj ket. Adî ye nik bi samana xirab e. Vê gavê jî ev sehê wisa. Hatin çûn sehkirine îmamê mizgeftê wextê xutba xwendî çû mal û hat. Rêka xwe heta firsa xwe dîtî mane li gel. Yekî xwe nêzîkî wî kir, xencerek li binê zikê wî da. Wela îmam ê xiste wêrî. Tabii îcar van rîwayet gele rîwayetê ten tabii hatine girtin. Bi Somalê kom bûn girtin û her du kuştin. Her du qet qetîn kuştin xwe wêrî. Tabii çi qewmî gotî wellahî bo zacel nav Misilmana bo diayet bo propaganda gotî evê havitiye Melahîda û havitiye Smaîla Nizariya gotî hate kuştin. Tabii çekî bo tirs. Tabii li erdekî dî îmamekî dî kuştin mentaqa Qezwînê. Îmamekî dî nêzîkî wa bin tabii Qezwîn bajarekî nêzîkî va ye. Exbarî bot hatin bo mela. Çawa mesela exbaret mulhida wextê mela tavêne mulhida filanî havite bi îslametî em filan cerîdan mucele vê gavê û mela ser xwe bit havitê qebîl nake dîfa ji îslamê diket. Nefsî qazî ewa jî yek du wekil wê jî kuştin Qezwîn. Bo zacce nav Osmana belav bû. Tabii wextê bûye ev zacce exbar gihiştine Bexda û gihiştine xîlafa Ebbasî û gihiştine Seltana Selcuqî. Hukm hukmê Ebbasiya bû bes hukmê desthilat destê kê de bû destê Selcuqiya de bû. Xelîfê Ebbasî bes teşrîf bû yanî nav xelîfe bû. Bes hukm û desthilat destê kê de bû tu wextî de tlepê Melekşahî de bû Sultanê Selcuqiye. Vêca wezîrê wî ku Nîzamulmulk e. Nîzamulmulk hevalê Hesen bin Sebahî ye zand ku Hesenê çawa bû. Û xeteretiya Hesen bin Sebahî çi ye? Îna gotê vêt em leşkera firekên em wa qel'a bistînin. Ewa ne bes qel'a kê qel'a xwe belav kirin. Hindek birine mintaqa Esfahanê, hindek mintaqa Kohistanê, pêka wextê ji Tehranê çite mintaqa Meşhed, çite mintaqa Mazinderan, tu wê rexê çit bo roj roj helata Îranê gelek qel'a di wa çiya re hebûn. Her çiyayekê bilind qel'ek bi xwe çêkiribû û belav bûn û her mes qel'ekî mesûlek hebû û ewa peywendî bi meqerê reîsî ve hebûn. Û mintaqa Qezwîn gelek qel'ê dî hebûn hema xwe kire dewleteke niştî kantonekê bi xwe çêkir em bêjin dewlet. Û dimekê bû dewlet. Yani 485 hata çêkir ev dewlete 485 dewleta hate damezrandin heta sala 654 hatiye xirabkirin. 1256 yani 1258 485 Hicrî heta sala 654 yani 485 585 yani tu bêjî nêzîkî 170 sala ev ê dewletê hikm kêşa tasawur ke û dewleta Ebasî hatê û Selcuqî dî hatin ku îlacekî lê bikin neşin çareser bikin neşin îlacekî lê bikin çikî bû bine bela bû alemê Ca navê we belav bû. Tabî ewa bi siwanet gotê Heşaşîn. Piştî Mark Marco Polo çû belav kirî got El Heşaşîn. Yanî ev ê alemet kujin. Yanî kujek. Em kurdî dibêjinê kujek. Ev peyve got kelîmet îxtiyal. Vê gavê kelîme îxtiyal îngilîzî esasyan. Yanî esasyan bo kelîmet îxtiyal. Kelîmet îxtiyal Ewropiya bi xwe ji vê girt. Ji Heşaşiyan girt. Neşin bêjin Heşaşiyan bi lûxetet Ewropî. Gotê Eşaşiyan. Vê ca daxilê zimanê Almanî bû, yê Fransî bû, yê Îngilîzî bû ku kelîmet îxtiyal yanî bi Kurdî kujek. Ev ê alemet kujet. Û ev ê belav bû. Vê ca dimayekî eva fer'ek jî bi xwe vekir çiyayet Sûriyê. Cibal Ekrad, çiyayet Kurda ev li Sûriyê. Ev ê dibêjin Cebel Ekrad û minteqet Nusayriya û yek ji wan jî digotê Sînan Şêx el Cebel. Ewa jî yek bi xwe çêkir li wêrê. Nefsê qel'a jî bi xwe bi xwe çêkirin û ewa jî ew çiyayet asê bûn. Ewa jî binda qel'a bi xwe çêkirin û zabt kirin. Û ewa jî li wêrê vê ca alem dikuşt. Evê Selcuqiya dikuştin, îmam dikuştin, heta hinde ca zeîmêt Salîbiya dikuştin, xaçperesta dikuştin. Yanî xwe xaçperest jî gelek jê tirsiyan. Bone bela bo alemê. Ca ev navil alemê belav bû. Bone bela bo alem gelek tirsiya. Ca kesê barî bi kesê nedima. Çimkî ew heşaşîn wextê dihatin, cikê alemê dikirine ber xwe, ştî alemê dikirine ber xwe, daşte mizgeftê, ştî cikê sofiya bûn, daşte nav eskerî, ştî cikê eskerî, daşte evêt hîmaya xas, ştî hîmaya xas, hemî we dikirin. Du ca muhawele kir ku Selahedînî bikujin. Du ca çûne ser singê Selahedînî dixîveta wî ve. Selahedîn da ber xencera ba Selahedînî zirî kumzirî kiribûne ber xwe heta hefka xwe û heta bin navkê de kiribûne ber xwe. Heke Selahedînî ew li ber neba Selahedînî kuştî bû. Ewa zanî ku Selahedîn xeter e ser wan e. Ewa firê kirin Şêx El Cebel gotê Sînan gotê hene Selahedînê bikujin. Em dê paşê behs Selahedîn dikin. Wextê em tên behs Selahedînê dikin dê bi têr û tesel ser axivîn. Bes ev vê gavê mewduê me ew e. Çimkî ev ev heşaşîn dê dewleta dirêj bit û dê gele zeîma kujin. Yanî yeke du xelîfêt Ebasiyê dikuştîn. Çend çar pênc zeîmêt Salîbiya dikuştîn. 10 20 melayêt îmamê mizgefta dikuştîn. Çar pênc wezîrê Selcuqiye dikuştîn. Ewa hindê dikuştîn hemî şexsiyet jê girtîn. Ev şexsiyet jê girtî hemî ewayê dikuştîn. Yanî ne êk û du. Nayne hesab kirin. Yanî vêt em dirasekê çêkin, bibliografyekê çêkin ka çend mirov hatine kuştin li ser destê va heşaşiya. Çi eva bûne bela. Cela wextê Marco Poloy sernivîsên Ewropa ev kitêba bota ceh. Çimkî gelek zeîmêt xaçperêsa jî hatine kuştin li ser destê wane û bûne bela û gelek ji xwe tirsiyan. Heta yek ji we dibêjit bêjit min mektûbek ji melekê Ferensî bo Şêx li Cebel bir Sînanî. Ev e tarîxa sor da dibêjit yekê salîbî xaçperês. Bişte ez çûme nik Şêx çûme nik Sînanî dibîtin Şêx li Cebel. Şêxê çiya yani mintiqe me destê wî da. Got yê qelawî yê ser per çiyake bilind. Û du sê zalamekî tu yê li ser nihîtekî ewsa yani serê çiya ye xar yani bes nihîtekî tu çiya xarê çe binî. Çi bit irtifa 1000 metre te hebit. Got min got ev gele bi te fîdayî ne. Bes ewî îşaret wel îkî kire hinê ewî xwe têr data. Çavê min lê bi xwe tê data xarê. Yani bes gotê xwe pavêje ne gotê we bikî an tiştekî. Bes gotê welê kire hinê ewî seh kire evê meb'ûthê ev qasidê Ferensî sefîrê evê Ferensî çûye wêrê. Got min dît xwe çiya davête xarê. Yani hint muxlis bûn hint fîdaî bûn bo şêxê xwe ew tiştê viya ba dabû ket. Yani ew tiştê viya got bayê da ket. Yani da bi tereflayên kuşte da xwe dane kuştin. Çünkü ev bûbû eqîde çûbû serê we da. Bûbû eqîde çûbû serê we da ku ew wextê bêne kuştin ew xwe bikujit dê te biheştê meleketê xwe. Ew yekî bikujit xilas bit dê te nik dê bete biheştê. Ew bête kuştin dê ev şêxe meleketê xwe firiketê û dê wî înte biheştê careka dî. Vija ev bûbû eqîde bo ne. Vija merkezê we reîsîl kîrê bû Almûd bû Behra Qezwîn bû. Bes ewa fer'ekê dî hebû li mintaqa Şamê bû. û vê gavê jî ew peywendiyê heyna beyna mesela wa Nusayriya wa Elewiya û Îranê her hebûn û vê gavê jî sehkê tarîxê tarîx yanî nayê te berzekirin. Vê gavê harîkarî her Îran harîkariya Sûriyê diket nefsî wan e ew ê vê gavê têşkêt wa ev Elewî vê gavê her têşkêt wan e ew ê berê vê gavê ku ew alem dikuşt. Tabii evê gelek kar tê kirin evê peyvê peyva heşaşîn. Ji vê dumayê hindek katibê Şia û İsmailiye li Ewropa derketin gotî ne bo ev e Marco Poloyê dîtî û Marco Polo çi bi temayê gulê bû yê tu yê raçoy rast e bes çi bi neçûye vê qel'ê û ev qel'a Almot nedîtiye hema şindeka gulê bû û çi bir ev e behsî giyayê diket. Giya çi ye heşîş kîrê û heşaşîn kîrê ye. Çi elaqeta gotî ne wa giya çand wêrê. Alem hemî giya li nav çemet alemê xire hebû. Ev rîwayeta Marco Poloyî xweş neşeştin xwe çêket. Ev heqeta ka dîtî û Marco Polo jî baş e Ewropî ye, Îtalî ye. Ne êkê bisilman e, suneyeke da cemaet we bêjin wela êkê sune ev propaganda suna ye dijî İsmaîlî û dijî Şîa ye. Ne. Ev heqîqeteke Marco Poloyî bi xwe dît wextê hat çûye Sînê û ne bes behsî wekî dî behsî gelek tiştên xerîb û ecîb kî wextê çûye Sînê û çûye Qiraqor û Minlik mezinê Mexola û Zivriye ve ev tiştê digotîn. Vija evê kere gelek gelek vece û gelek rojhelatnas hatin geriya li mintaqê û geleka xwe muxtas kirin vê. Yanî bo nimûne mesela Bernard Lewis musteşreqekî İngilîz e kitêbeka çekî Risaleya Doktoraya sala 1938 Camia London ser usul İsmaîlî yanî reh û rişalet İsmaîliyê. Mesela musteşreqekî dî Rûsî ji ber şuêtê revî digote Ivanov sala 1970 yê mirî hema rabû xwendina xwe ew ê xwe hemî kirine ser vane ser va heşaşîna. Yanî tekîd ser va kir û rabû çû dîfaa jê dikir û gelekî pê mucib bû yanî. Fikreka îştirakî hebû. Evê gavê gelek evê çep û yesar heyn evê heş yesarê dikin û çepê dikin. Bijin ew Hesen bin Sabah rast e alem kuşt û xedret kir û bes ev çi zidî trawstan. Vêt em wa tebeqet ew însanet recî bûn dijî bûn em vêt wa recî bikujîn da tebeqa proletarya tebeqa umala bi ser kevit. Vêca ew mecbûr bû eva dijmina bikujit, eva wezîra bikujit, eva xelîfa bikujit, eva hakima bikujit. Da rekê bo miletî veket. Yani dîfa jê dikir hindeka û hindeka jî gotî ev e mecbûr bin ji ber Ebasiya û ji ber Selcuqiya revîn û Selcuqiya gelek hêriş birine ser ku we bikujin û dimayekê gelek ji mazinê Selcuqiya ewa tenzîm kirin. Ewa tenzîmeka sirrî hebû ya nihênî hebû di nav kê de? Di nav dewletê bi xwe jî de, nav leşkerî de li ser kirde hebû, evê siyasî hebûn. Vija gelek car wextê bo Bisilmana fursa çêbû, wextê Bisilman çûn Selcuqî û Bisilmanê Îranê çûn mintaqa Çiyayet Esfahan û ew Çiyayet Kuhistan ku dikevine mintaqa Mazinderan. Berî Meşhed nabêna wê Tehranê çi Smaîlekî dît wa qel eva hemî kuştin serê wa jê vekirin. Çunkî ew hind alem kuşt bû, hind alem tirsan bû, çi hal bû alemê nehele bû. Bija wextê me digeheştinê xirt ku îbadet kirin ne têran. Bija hatine îbadet kirin mintaqa Helebê, hatine îbadet kirin mintaqa Laziqiyê. Wextekî hatine îbadet kirin heta li Dîmeşqê hebûn dizikî ve du sê hakîmê Selcuqî li Dîmeşqê kuştin. Bê netîce û qedirgiran em têne dima îka vê xelekê her şad û bextewar bin û di hifza Xwedê de bin.